Birêz Hediye Yûsif, Hevseroka Meclisa Damezrêner ya Federaliya Bakurê Sûriyeyê, em we spas dikin ji bo veqetandina vê demê. Derbasbûna hêza bi ser artêşa Sûriyeyê ve di çi çerçeveyê de hûn dixwînin gelo? Hatina hindek grûpên girêdayên artêşê qedera vê herêmê diyar nake. Ji bo wêna jî ev dewlet statuya xwe heger bide diyarkirin gerek e xwediyê helwestê hîn xurttir be. Ji ber ku heta niha berxwedanî ya ku hatiye kirin berxwedaniya hêzê me û gelê me ye. Esil vê berxwedaniyê ev dewlet mecbûr kir kî hêdî li vê lîstokê binêre, hêdî li vê ewan dagirkeriyê binêre. Ji bo wêna jî yanî em esas berxwedaniya gelê xwe û şervanên xwe em esas digirine. Me berê diyar kiriye em ne dijî statuya dewletê ne, ji ber ku em parçek ji Sûriyeya yekbûyî ne, ema dewlet heta niha ew misyonê xwe wekû dewlet neleyîstiye. Ji niha û pê ve jî bi şandina çend grûpên piçûçk statuya dewletê jî nayê nayê wek dibêjin nayê diyarkirin. Ev lihevkirina hene ya ku hatî çêkirin tu cîhetên siyasî di nava vê lihevkirinê de nîne. Nakin ji ber ku cîhetê eskerî ancax xwe bersiva vîya bide. Lê di milê siyasî de em bêjin yanî heta niha çi hevdîtinekî siyasî, nîqaşekî siyasî li ser pêşeroja vê herêmê nehatiye çêkirin. Her çiqas me berê jî gotiye em ji diyaloge re vekirî ne ji bo pêşeroja herêmê were nîqaşkirin. Lê em bêjin em vê jî dûr naxînin. Heger dema pêş de em bêjin dewlet hîn bi statuya xwe wekû dewlet em bêjin bibe xwedî helwestekî xurt û ev em wek dibêjê ev planê dewleta Tirk wekû dewlet helwestê xwe bide nîşandan mumkin e dema pêş de mumkin e dema pêş de Vî bibe wesîleyekî kî em bijin re li pêşiya diyalogekî siyasî jî vebe. Piştî 34 rojan ji êrîşên ser kantona Efrînê helwesta Rûsya ku aliyekî li vê herêmê bi cih dibû hûn çawa dixwînin? Yê ku hevkarî bi Tirka re daye çêkirin yek jê Rûsya ye. Na li hember em bijin koalîsyona navnetewî û li hember hebûna Emrîkî di rojhilatê Firatê de ku li hember terorê wek dibêjê bi hêzên Sûriya Demokratîk re hevkarî kiriye û li hember terorê şer kiriye û heta radeyekî em bêjine teror li bin xistin heta radeyekî em bêjin di milê leşkerî de. Ji bo ku ji ber ku Tirkiye yek dewletekî NATOyê ye. Ji bo ku Rûsya vê dewleta NATOyê qezanc bike milê xwe, di heman wextê de di navbera dewleta Tirkiye û em bêjin NATOyê de krîz derbixîne. Di heman wextê de di rêya Tirkiye re yan jî Tirkiye bi karanîn kî hebûna xwe ya siyasî û hebûna xwe di herêmê de mayînde bike, Rûsya îro vê vî rolê dileyze. Ji bo wêna jî Rûsya niha li hember pêşxistina rêbazekî siyasî yan lihevkirinekî siyasî jî Rûsya îro yê ku li pêşiya wê disekine Rûsya ye. Rûsya naxwaze kî ev plana dagirkirina dewleta Tirk were derbikeve. Ji bo wêna jî yê ku nahêle sîstema parastina hewayî îro di Sûriyeyê de were bikaranîn û rê li pêşiya firokên dewleta Tirk were girtin yek jî Rûsya ye. Ji bo wêna jî ji xwe Rûsya şirîkê şirîkê vî êrîşa dagirkeriyê li ser vê herêmê ye. Rûsya berpirsyartiya Rûsya di kuştina ewqas sivîl û xirakirina mal û ziyanê vî gelê ye. Ji bo wêna jî Tirkiye, Rûsya bi wek dibêje bi hebûna xwe ya heyî naxwaze kî ev lîstok were derbixîne û ji bo wêna jî zextê li ser her kesî jî dike ji bo ku ev plan wekî plan kiriye ev planayê jî bimeşe. Ji ber ku Rûsya dixwaze hebûna xwe di Sûriyeyê de mayînde bike. Guhartinên ku tên hêvîkirin yan jî tên nirxandin, tên xwendin di helwesta hevpeymana Emrîkî ku li Rojhilatê Firatê hûn bi hev re di hevpeymanekê de ne, hûn di çi radeyê de dibînin? Wê di çi astê de pêk were yan jî wê çerçeveya niha derbas neke? Yanî tu guhartin tên hêvîkirin? Niha ji xwe yanî mijara hevkariya şerê li dijî DAIŞ'ê de em bêjin hêzên me yên leşkerî û koalîsyona navnetewî di nava hevkariyekî de bûn şerê li hember terorê. Pêwîst dikir kî em bêjin ev koalîsyona navnetewî hevkarên xwe xeteriya ku tê ser hevkarê wê gereka xwedî helwest be. Ji ber ku ê ku li Reqayê şer kirin, yê ku li Minbicê şer kirin, yê ku li Dêrê şer kirin, yê ku DAIŞ li bin xistin, ev şervanên henê ne îro li hember dagirkeriya dewleta Tirk li ber xwe didin, kêleka gelê xwe didin. Ji bo wêna jî yanî. Em zaten em viya me berê jî nirxandibû û em niha jî em nerazîbûnê xwe nîşan didine kî hevkariyekî ku hebû pêwîst dikir kî xwedî helwest ba. Lê feqet wek me da diyarkirin kî yanî van van netewana van dewletana hemû bi hev re di nava hevkariyê de ne. Hemû bi hev re di nava hevkariyê de ne û berjewendiyê xwe de diparêzin. Ji bo wêna jî naxwazin rûberoyê hevdu werin. Meselen em em îro dibînin heta nêrînek ji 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 Qesra Spî derdikeve bîkûn rewş pir pir ew bûne. Heta nêrînek ji Pentagonê derdikeve bîkûn wext ser re derbas bûye. Ji bo wêna jî yan yek em van van nêzîkatî hene em nerazîbûnên xwe li ser van nêzîkatî hene em diyar kirin. Em hêviyê xwe jî bi helwestên van ve girê nadin. Ji ber ku roja ku me dest bi vê tekoşînê kir ev hêzana di kêleka me de nêbûn kî. Me vê şoreşê dest pê kir. Heta heta berxwedaniya Kobanê jî tu têkiliyekî me bi koalîsyona navnetewî re ji tune bû. Tu têkiliyekî me bi Rûsya re ji tune bû. Yê ku em bi ser xistin berxwedaniya gelê me û şervanê gelê me bû. Yê ku em bi ser xistin. Yê ku em hanîne heta roja îro hebûna îrada gelê me û yekîtiya gelên me yên Bakurê Sûriyeyê bû kî em hatine heta îro kî li ser vê esasî heger ev hevkarî pêş ketî ser van esasan pêş ketî. Ji bo wêne jî na yanî hindek daxuyanî de tên tên kirin. Hindek daxuyaniyên Qesra Spî hatin kirin, hindek daxuyaniyên Pentagonê hatin kirin, hindek daxuyaniyên Birleşmiş Millet em bêjin herî dawî birêz de Mistura daxuyaniyek dabû. Vana bêguman daxuyaniyên erênî ne. Feqet vana ne bes. Evana heger tesîrê li rewşê nake tu qîmeta van daxuyaniyê jî bi tune ne. Çima? Ji ber ku rewşekî kî niha heye rewşekî exlaqê mirovatî derbas dike sûcên şer in. Niha tiştekî ku Tirkiye dike sûcê şer in. Tirkiye îro kîmyasal ser gelê me de min de bikaranî. Tirkiye îro gundê me ji kokê de bi teyara xera dike, bombardûman dike, bi dehan, bi sedan sivîlê me şehîd xistine. Tirkiye xaka welatekî meşrû kî sînorê wê dewletê meşrû in di nav netewî de dagir dike vê xaka.